Serokê rejîma Sûrî Beşar el-Esed biriya hin mîdyayên Rûsî gef li grûpên berevaniya sivîl kir û ji wan grûpan xwest xwaradestê rejîmê bikin yan wê werin kuştin û terorkirin. Herwiha rejîma Esed armanckirina deverên piştî Derayê eşkere kirin. Roja pênşemê 25 meha heftan serokê rejîma Sûrî Beşar el-Esed di hevdîtinekê bi hin mîdyayên Rûsî re ragihand ku armanca rejîmê di dema niha de dubare kontrolkirina parêzgeha Idlibê li bakurê Sûriyê ye. Esed duê hevdîtinê de herwiha da zanîn ku armanca wan ne tenê Idlib e, lê hin deverên din li Rojhilatê Sûriyê jî dibin kontrola grûpên çekdar de ne û ew ê beriv deveran hemûwan vebiçin û berpirsên rejîmê yên leşkerî wê pêşkariya wan operasyona bikin lê parêzgeha Idlibê armanca wan yan yekemîn e. Grupa Tehrîr-i Şam parçeya herî mezin ji parêzgeha Idlibê xistiye dibin destê xwe de û rejîma Esed di destpêka sala 2018 de bi dehan ji gund û bajarokên bakurê gundewarê Idlibê carekê din kontrol kirin û ew yek hat piştî ku şerekî giran li deverê di navbera rejîmê û opozisyonê de hate rûdan. Esed herwiha got ku şerê wan li goteya Rojhilata Şamê bi dawî hat û ew ê beriv deverên bakurê Rojavayê Sûriyê li nêzîkê sînorê Ordonê û İsraîlê ve biçin. Ew devere ku bi sedan ji endamê grûpên berevaniya sivîl têde asêman e. Roja yekşema Borî 422 ji tîmên berevaniya sivîl ji bakurê Sûriyê li gel malbatên xwe derbasê welatê Ordonê bûn û ew yek bi alîkariya İsraîlê bû. Lê grûpa berevaniya sivîl ragihand ku tanha bêhtir ji 605 ji endamê wan li bakurê Sûriyê asêman e û nikarin ji sînor derbas bibin. Beşar el-Esed di hevdîtina xwe de herwiha behsa grûpên berevaniya sivîl kir û got eger çekên xwe di çarçoveya wê rekeftina berî 4 salan de hatî encamdan, radestê rejîmê nekin, wê werin kuştin û terorkirin. Karê grûpên berevaniya sivîl ji destpêka damezrandina wan ew e alîkariya welatiyên Sûrî yên ku rastî êrişê belafirê rejîmê tên bikin bê ku tu karê wan yê leşkerî li Sûriyê hebe.